Belê, nexşe me ji we re anî, nûtirîn nexşeya Rojavayê Kurdistanê û Sûriye. Çima ev nexşe me anî? Ji bo hûn bizanibin hêzên opozisyona Sûrî, yanî ne Heyet Tehrîrî Şam ha, ev hêzên din ku nav li xwe dikin Artêşa Niştimanî ya Sûriye, wî ku Efrîn di dest wan de ye, Şehba di dest wan de ye, gihîştine ku derê temaşevanê nîşan. Binêrin. Minbic bi temamî di bin kontrola wan de ye, rengê kesk dibînin. Doh 100% ne di bin kontrola wan de bû, lê îro 100% Minbic ketiye bin kontrola çekdarên opozisyona Sûriyê. Li vir hûn dibînin ev parêzgeha Helebê di bin destê Heyet Tehrîr Şam Heteşê de ye. Ev sînorê Wan û Kobanê ye. Ev der çemê Furat e, derbas dibe, derbas ji Bakurê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Yanî hêzên opozisyona Sûrî sînor derbas nekirine, yanî sînorê çemê Furat derbas nekirine. Hîn jî li Rojavayê çemê Furat in, derbasî rojhilatê çemê Furatê nebûne. Çemê Furatê rojhilatê wê di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Li gor Zanyariyên min li gor ku hinek tiştên min bihîstine dibêjin rê nadin pê ji we re bêjim rê nadin ku ev çekdarên opozisyona Sûrî derbasî rojhilatê çemê Furatê bibin. Yanî Tirkiye bombabaran dike, toparan dikin ewana lê ti xeter heta niha li ser Kobanê tune yanî bira xelkê me stresê çê neke, panîkê çê nekin, xeberên ne rast û ne piştrastkirî jî di nava xwe de belav nekin û nebe sebeba koçberbûna xelkê Kobanê. Ez vê ji we re bêjim yanî xelkê Kobanê koçber nebin. Li cihê xwe bibînin, mala xwe bibînin, Yani topek hatiye du top hatine ev hûn fêr bûne yanî ji dema şerê DAIŞ'ê de hûn fêrî van tiştana bûne. Bira kesek we netirsîne nûçeyên ne rast jî baweriya we bira pê neyê. Ev e Kobanê ye hîn jî çekdar li rojavayê çemê Furat in yanî ne li cihê xwe ne yanî tenê Minbic ketiye destê wan. Ev Reqa ye, Hesekê ye, Qamişlo ye, evana weke Tebqa ye, evana di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê de ne. Ev rengê ku hûn dibînin, belkî min berî nihayî ji we re gotibe, lê dîsa ez ê ji we re bêjim, ev vê derê hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê tê de ne. Yanî 2019 ketin wê derê, Girê Spî ye û Serê Kanî ye. Ev Hesekê û dî derbasî Qamişlo û Tirbe Spî û Dêrikê wan deran dibe dî ew sînor li dawî sînorê Başûr û Rojavayê Kurdistanê. Ev nexşeya herî dawî ye. Tenê min xwest ji bo ku hûn bibînin li vir êdî Minbic bi temamî ketiye destê çekdarên opozisyona Sûriyê.